Ji bernameya Derdor ev dem û hemû demê xweş temaşevanên hêja, rawestgeha me yê îro gundê Basûyê yê girêdayî Mêzgirta Dêrsimê ye. Anha em ê berê xwe bidin nava kuçeyên gund ku hûn jî amade bin, bidin pey me em bi hev re bigerin. Alo merhaba ji te re. Merhaba, xêr hatine, ser çavan hatine. Ser û çav ne êşê, çawan baş in? Ser çavan baş im, tu çawa? Navê te em jî baş in gelek spas. Navê te bi xêr? Navê min Şevket e. Xalê Şevket tu ji ku derê de tê, tê bi ku derê de biçê? Ez mal de têm terimê pî bêxçe ve pî bostîn ve terim ê axta alîkariya me axta îş kar e em çi bikin mecbûr e em dixebitin. Te çi çandiye? Ê min güzen e, sêven e, ê baxç bostan domates e, îsot loken e. Bîber Her tişt heye te. Heye yanê. Ê baş e. Em hatine îro li gundê we digirin. Me xwest ku em gundê we nas bikin û bidin nasîn û werî jî sohbet bikin îca. Gelek spas nav xêrê de bê. Îca hinekî bi giştî te tam tu niha te gozê biçim ser bostan wekî din tu çi dikê bi çire mijûlî ji xeynî kar û barê zeviyan. Zeviyan hene ê manga hene. Wana Ew dikim karê wan ne, başka îşê me tune yanê. Zeviya te dûrî vê dereceyê tê biçê? Du kîlometre ye, du kîlometre ye. Ê tamam belkî em jî bidin pey te werin. Ê werin, werin ser çavan. Werin. Baş e qewet be ji te re oxir be. Tamam, sağ ol be, were spas. Hatî merhaba ji te re. Merhaba can. Çawa yî baş? Baş e tu baş î? Ez jî baş im gelek spas. Halê te, kêfa te? La rind e rind bê rind here rind tune gulê meke xêr tune. Res Yê de mêrx doktora gide xabû mêrat gidî kete nav gu milet milet kulî qir kir milet kulî maf kir ne tat qaldî ne tuz qaldî. Li vê li vê gundê jî pir nexweş ketin mirov. Allah korusun bile ele bir şey yok. Tun eylam gel. Gece tu kurmancî nizanê qey. Kurmancî qel dikim vê deqê Tirkiye tê. Tu Tirkî tevlî dike. Wela vê deqê Tirkiye tê bîra min. Tu zanê, tu zanê ji bo 5 deqa Tirkiye xwe deyne aliyekî. Tamam? Ana ji me re kurmancî lazim e. Tamam qurban, tamam. Îcan dixwazim te nas bikim, tu çi dikê, navê te çi ye? Navê min Gulî ye. Dayekî min tune, mêrik vay 30 sal miriye. Rehma Xwedê lê be. Tek 65 digirim, xêr tune, lawikê min seqet e. Ew jî bêş bêş 500 ew digî 500 ez. Di tane kurê xwe hene. Yekî keçik heye. Yê yê wî ne? He. Keçikê mêr kiriye kurê xwe yek li malê yek li îş e. Te re bê tu re bê. Hema gundê me pir mexbûr e. Avê de tişt re. Çima mesela ji bo çi? Tayî zamande tayî çênebû. Ne köy odasîk çêbû ne sağlık ocaxî to çêbû. Yanî wî wî pê de qey nika ava me tune belediye heye belediye navê ku em vî miletî li halkî bikin. Ê navî. Îş çi heye dest wî de ye. Ê çer dî hal a siwe du siwe ku av ziya bûn em çi dikin? Gundî av berjê re terre em li açixê dimînin. Ê vê ku av tune wî jî merî yaşamış navî. Ve îşte. He. Îca tu hûn debara xwe bi çi dikin? Te got meaşekî min î biçûk û yek kurik jî biçûk heye. Hûn çandinî mandiniyê dikin, fêkî mekî diçênin yan na? Wekî ne qet dayê tune, tek sê tane mangê min hene. Ew xwe re ew ew bika min jî da war ku xebitiye, da xêr tê nemayê. Xewiteke wek kurê xwe newe derê kesî. Ev e yanî wekî din tawî tune beno baç. Tu ji vî gundî yî xaltî tu keça vî gundî? Ez li vî gunda nim ez pî hêla Xiranê me. Li vira jî hatine vira başa derê girtine malê bavê min. Ez ji wê jî hatime vira. Ê mesela di ciwaniya te de halê gund çawa bû, rewşa gund çawa bû? Yan ji wexta ku tê bîra te wisa niha te got ya te got hal ne rewş ne baş e, av tune ye, pirsgirêk hene. Yanî berê jî hebû ev tişt yan van da. Pêşta rind û pêşta rind û nika tune. Nika su sormî heye pir e yanî. Çend sal e ku wisa çêbûye? Çi vira? Na na yanî çend sal e ku pirsgirêka avê heye, av kêm bûye? Wela du sal e vay du sal e ku av qit e. Qey baran îsal li her derê li her derî îsal hemû zevî jî şewitîn mixabin ji ba baran nebarî li vê derê jî wisa bû. Baran li vira nebariye. Qey ekinê me kulî hatine ber boximê de ava tava hey hişk dikerî. Îşte li milet çer diwî aqa mesraf kiriye tabî ki îhtacî lazim e. İşte wer ben manam çi bikim ke em nizanim çi bê. Gelek spas mala te ava herê bê. Sağ olasın yê we jî yê me jî. Xaltî merheba ji te re. Merhaba anam. Çawa yî baş î? Baş im sağ olasın teşekkür dikim. Tu ji baş î? Wele ez jî baş im herebî. Baş e baş e dirûm baş e. Êdî havîn hat hinekî germ bû. Ger wisa hinekî zehmet bû yelê dîsa jî baş e. Navê te bi xêr? Hanim. Xaltîka Hanim. Em hatine li gundê we digerin, dixwazin nas bikin. Îca tê çi bibêje ji bo xwe, nav xêrê de bê ji bo xwe, ji bo gundê xwe. Çavan re hatine. Wer. Xwe hinekî behsa xwe bike, tu çi dikê, rojê xwe çawa derbas dikê? Roja min işte tenê me, lawke tenê cem min e. Wer. Pê vî qorê digerim, têm terim, îş dikim. Lingê te nexweş e, çi bûye? Linga min firiye. Avra de vay firiye, du sal dûyî. Gelek derbasî bê. Vay du sal dûyî. Ê tu niha dikarê bimeşî? Ha pê vê çoganê digerim işte, pê vîna. Pê vîna digerim ekin xwe bi silî tune ekina me kulî şewitiya. Erê rast e wela îsal ji ber ku baran nebarî giş zevî şewitîn mixabin. Hişk bû çû. Ekin hişk bû çû waqa emek xwar lûk. Çel torba gübre payîzê girt. Çel jî buharê girt 80 torba gübre girt. We çi çandibû? Ekin işte yedinci ayda em gere biçinin. Na na yanî we we ce çandibû, we genim çandibû çi bû? Ce aştiye, genim aştiye. Ê wer işte aştiye. Pir zerar heye ne wisa? Pir zerar heye. Lûk genim êk girtiye duduyan dide. Ce êk girtiye duduyan dide. Herê toxum çimkî tune û herê. Îca te got kurik tenê li cem ne, kesê din li derdora te tune ye? Kes tune ez û kurikê tenê ne. Çima çûne ku derê malbat? Lê her kes çê mêr kiriye, çûne zewiciye ne, çûne mala xwe her kes. Tu her tim li gund bûyî ne wisa tu neçûyê derêk din? Na ez di hewkê de Bursayê de hatim. Ê tu kengî çûyî kengî hatî? Ez deh sal û li Bursayê me, deh deh pênc salan em li Îzmirê man. Ez jî hatim Bursayê, lawik hat vira par xanî çêkir, ez dayî payîzê ez hatim. Ha û nû hatine naxwe. Payîzê ez hatim, lawik ji tenê û min got ez herim cem lîk. Êdî tê li vir bimînî yan tê dîsa biçê? Na ez vira bimînim da lawik tenê ez ku cî bêlim herim. Ê çawa mesele te 15 salê xwe li bajarê Tirkiyê derbas kirine, tu hatiye, tu vê derê ecibînê? Gênciya min vira çû. Vira gênc bûm, vira kokim bûm, vira bûm xwedî zarê ez cardin çûne Îzmirê, lawik pê şeheran qayîl nebû hat li vira xwe çêkir. Çimkî malê me li vira heye. Ya î çiz dênim eraziya me heye vira. Êna xwe tu zengîn î xaltî. To lê zengîn î motor tune tawa tune em bajin. Gerek kul pere ye, pere ji tune. Belkî wê çêbibe hêdî hêdî ew jê çêbibe. Nexweşî heye, şixul tune, lawik tal e, boş e. Rast e wela nexweşiyê li her kesî xist, her kes wisa bandoreke neyînî jê girt. Boş kir çû de, nexweşî milet mev kir. Rast e. Ya. Ê baş e xaltî gelek derbasî be ji bo çoka te jî û bi xatirê te em ê biçin. Oxir bî ser çavan re, were oxir bî û xêr hatine. Gelek spas nav xêrê de bî. Çayekî bûyrin em bin ser. A gelek spas xwe qet aciz neke me qebûl kir. Sağ olasın. Alo merhaba ji te re. Merhaba, xêr hatine ser çavan. Nav xêrê de min ser çav neşî. Çawa başî? Başim, elhamdülillah. Çawa? Em jî baş in gelek spas. Bi dîtina we û nasîna we em kêfxweş bûn. Navê te bi xêr? Ekrem Solmaz. Xalê Ekrem, em dixwazin hinekî tu pêşî xwe bidê nasîn, tu kî yî, çi kes î, bi çi re mijûl î. Paşê em ê wisa hinekî bi gelemperî di derbarê gund û jiyana te de pirsa bikin. Sax be. Navê min Ekrem Solmaz e, ez ji vî gundî me. 45 sal pêş de ez memûr bûm çûm Diyarbekirê. Li Tirkiyeyê ta Traqyê, Egeyê em giştî geriyan. Ez emeklî bûm. Esas ez emeklî nebûm heqsizî min kirin. Ez sirgîn kirim ji bo wî ez mecbûr min emeklî bûm ez hatim gundê xwe. Ez hatim gundê xwe min got ez cî bav û kalê min e, memleketê min e. Merî merîstanê min e ez çi fayde bi wan bikim. Ez hatim me got em çi do bikin tarimê iyilik hiç olmazsa ez qekin kültürel çalışma bikim yani boy vêder memleket tanışız. Ek boy bikin fakat me çarsancak me merak kir va çarsancak çi ye. Me va çarsancak çar sal çersed sal yani çar asır li vê derê min araştırmış kir ke li bu Çarsancaq nika pêrî duyên li vir a Akpazar. Nav î pêş de Çarsancaq bû. Dora pêrî bû, dora jî bû 1960ê de bû Akpazar. Wer wira de min araştırmış kir ke du pêrî sûyî. Hember pêrî sûyî çar Kürt aşiret beylî heye. Ev Kürt aşiret beylerî zî Yavuz Sultan Selim Şah İsmail savaş kiriye hatiye vê derê Palu Bey Qara Cemşît wî re 500 hesp siwarî vê re quwet şandiye. Ji bo quwetê ew hatiye va çar sancaq yaylacı yayla hayvan beslemek için kusura bakmayın biraz şeyi karıştırıyorum. Ew 45 salê ku tu li Tirkiyê geriyaye hinekî bûye sedema ku kurmancî piçekî qesim bê ne wisa? Maalesef me li Trakya eski giş bîr kir. Eve güneyde Mastar, kuzeyde Mızır dağları wî re behş kiriye. Daya Qara Cimşît. Êdî bo wî Qara Cimşît daya xarcî xwana çar sancaq beyê çar asir li vira îdare kirine. Li vira kî rûniştine? Hetanî ke min araştırmış ke min kiriye hetanî hazar û yani 1960ê de vira Ermenî hewne, Tirk hewne, Kurmanc hewne yani her kesî zî her miletekî hewye. 1915 de pêş de vana şer kirine ketine hev yani hevkî hevdu xirpalamiş kirine el vir Ermenî li vira çûne. 1910 de va ikinci meşrutiyet ilanê de ji vira yani Harpıcı dahil 40,000 merû çûne Amerikayê. Ez ji nav vana da goç kirine nav vana da jî bapîrê min jî heye. Bapîrê min hatiye bapîrê min gotina xwe got em %80î li wir em mane em hatine got. Yani Xalo bes e bibore ez dixwazim bipirsim te dî wexta ku tu ji vê derê derketî çûyî bajarê Tirkiyê te got 45 sal şûnde ez vegeriyam ne wisa di van 45 sala de tiştê ku hatiye guhertin tiştê ku te dît çi ye mesele çiqas tişt hatine guhertin di hêla çandî kulturî de? Walla ez 45 salan de pêş de ka çim kulturê ez te re bêm gelenegî, görenegî, insanî, çi wî se ister siyasî, kulturî, mezintî, qicikî, er, edeb. İnsanı çi pir baş bû. Gundê me ez ke çûm înan ke feqîr pir û fakat pir durist û namuslu û şerefli insan û paylaşımcı û çixarcı nine û bireysel nine û. Bene toplumsal dibe. Feqîr zî nanê xwe di her kesî re te ewk dikirin. Fakat nika xwe dikim insan ketiye geçim telaşî insantî tine yani birê birê re bîle Doğru dürüst ewk neke eva qeziya te min re got ez vî pir üzülmüş dibûm. Yani memleketê me gere wer newana însanê me wer newana çi de bê giştî biya çixar ilişkileri yani menfaat ke tine maalesef miletê me pir değişmiş. Ê vadî kültürel dî, dîn dî, înanç dî, mezitî, pismamî, heq, hukuk yani belki iyi niyetli dûn ama görünüşe de werna vazî min pir üzülmüş dike. Ez yani vî ewkê de pir Gelekî rehetsiz im. Rast e bêguman wexta ku tedî mirov ji ciyekî derdikeve çiqas li derve bimîne di hişê mirov de ew halê wê ku tê bîrayekî dimîne. Wexta ku tu diçê tu vedigerê tu dibê qey ez ê dîsa wisa bibînim lê diguherê mixabin civak guheriye, cîhan guheriye her tişt guheriye. Bêhtir tedî mirov bûne li ser ewkek, ser xetek takekesî bêhtir diçin. Ev jî mirov pê diêşê tiştekî ku tê fêhmkirine rast e. Ji xeynî wê ez dixwazim ew jî bibim. Niha tu hatiye vê derê tu bi cî bûye, tu debara xwe bi çi dikê, tu çi çi dikê rojane me ser rojê xwe çawa derbas dikê? Wela roja min ewa îşte îsa zî bostan yasax kirine av tine îşte bostanê dajim. Yani ez kitaban pir dixwînim. Pirtûkan pir dixwînim îşte kitaw dixwînim. Yazı dikim, paylaşmış dûm. Yani sıkıntıya min ev e ke me wa çanda vana va kitav xuyandine kültür dest xwe kirî ez vî paylaşmış bikim yekî re çi fakat gundî re kesî tine ke derdê xwe yan zî tişkî vana paylaşmış ew zî heqlî ne çunke her kes tere harê xwe îşê xwe ê li vira zî wer tasillî pek tine. Yani em nika em dünya meselesi, köy meselesi em qezî bikin Tine kes tê. Ara sira muxtar tê meseleyê gundî dê ew zî yani perk nayêne şinde. Min der tek terê çi bike? Muhtar belkî iyi niyetlî duyuyor ama gundî gundê me ez düşünmüştüm yani üzülmüştüm daha doğrusu hala sed salê pêş de ew feodal ilişkileri ew pevçûnê xwe bîrne kinî kirîtanê xwe ne. Îro ez dûm muxtar Min beyan nake. Tu duyî muxtar ez beyan nake. Çi ye ew zûyî aşîretê ew lûyî kilingê ew cûyî. Vayne me yüzmüş dikin. Xalo hîn jî ew çanda eşîrtiyê heye di nav milet de? Wela nav milet de eşkere tine. Bi dizî heye. Ya nika ez mertim. Hatime heftê salan min derew ez qez nakim. Hele tiştê wê têrî qe qebûl nakim. Her neqeke bê em wana em hana em hana derew e. Paş ev zî ana va vî va aşîretê va va aşîretê heye. Dera va Dêrsimê de ez hebe. Kî ke deran dike, kî ke dê bila re hember min. Ez Dêrsimê de terim duyînim. Pêş te aşîrete te pirs dike, tu terî qewê duyê tu kîjan aşîretî, ve jî ez pir rehesiz im, pir jî sert cevab didim. Yanî tiştê wê têrê eyîb e. Bi min ew kê de. Însan însan be. Gelek spas malî ava bimîn di xweşiyê de me em gelek kêfxweş bûn. Sax be. Li dinyayê de tim însanî re Her giştiyan re ke gelekî silavî hewayê yurt dişî de efendim Belçika de hevalê min hene gelekî ji hevalê min ê Heqarî, hevalê min ê Diyarbekirê, hevalê min ê la Tirkiyeyê de dinyayê kî hene însanê baş, durîst, namuslî, şereflî kî heye se Gişan re gelekî silav dikim. Spas Malî Ava. Sağ ol. Temaşevanên hêjan niha em hatine ber ziyaretekê. Wek ku tê zanîn li herêma Dêrsimê hema bêje li her gundî ziyaretek heye. Li vî gundî jî tê gotin ku du heb hene niha em ê em li cem yekê ne. Ew ê apo ji me re hinekî behsa dîrokçeya vê ziyaretê bike. Niha em ê mîkrofonê xwe dirêjî wî bikin. Xalo, tu di derbarê vê ziyaretê de tê çi ji me re bibêjî? Wala vê ziyaretê me em bûne nabûne vê ziyaretê em dîne. Rivayet ew e ke 300 400 sal e eva dara li vir e vir ziyaret e. Li hela Dêrsimê zanî ke dinya qurulmiş de heta roya îroyînî ev ya tabîat doğayê ne baş baş heye. E Xwedê talan doğaye tabîat e Tanrı dê dîn. Ev ê yanî eynî. Yanî wisa xweza pîroz tê dîtin ne wisa? Tabii ev van derine kutsal mubarekî. Yanî milet li vira manevî olarak tê vê derê dua xwe dike îbadet dike nêta xwe dike. Li vê derê şeva înî ke bû Milet feq giştî mûmê xwe, çirayê xwe girî tînin, pêşerayê xwe, nanê xwe dipêjî, loqmayê xwe tînî li vir datînin, dua dike. Îşte dîlek dîlemiş dikerî, xwe biperizin diye dua dikin. Manevî olarak xwe rehet dikin li vê derê. Vira yalnız vî vurgulamiş dikim ke Milet li der diyûnî yanlış anlamış ke divê dî ke Dêrsim terin daran put olarak daran zeviyan nizam li avan û kaniyan tapmış dike wana xwedê diyûnin. Estağfurullah wer nine. Nika Dêrsim bone doğayê tabiyetê de tê de wan der vira nika înanç de însan olarak sê heye. Êk Tave yanî güneşe, haweye, topraxe, are. Evan çar kutsal in e. Va însan zî dinya zî giştî boy vana hatiye dinyayê. Ji boy vî vî heq ra duyînî. Yanî heqê însanan çi est e, doğa, tabîet, canlı, cansız çi heye ew giştî zî kutsal in. Ji boy yoxsa Dêrsim daran û keviran û kanî û bî avê nine. Ev ji boyê vî manevî olarak vana kutsal say dikin. Bir nevî minetdariya xwe vanan pêşkeş dikin yanî şikur dikin. Yanî îk rindka heye vana ke ne iste yaşam nawî. He ne madî dibî ne manevî ne fîzîksel dibî. Ji boyê vî dike. Gundê me ne zivîna ziyarete heye milet tê vê derê Dua xwe dike, îbadet dike. Yanî îbadet tê dîn îla nav çar duwaran ya zî cem evî de nav sê ewikan de nine. Xwedê talan diwê ke tu ez her derê hazir û nazir im. Yanî mumîn ew e ke Xwedê talan qelbê wî de ye. Yanî nika alevî felsefî de zî bînî yanî doğal olarak Xwedê talan duê ne li herdê ne li jêr e, bin herdê. Çi ku derê zikir dikî li qelbê te de ye. Ji bo wî bira kutsal dikin manevî olarak, ruhanî olarak milet xwe re tê vê derê xwe rehet dike dik yanî. Kultura xwe û gelenegê xwe û înancê xwe çi heye vana terk nekin gere. Yanî vana giştî hev re wî zî tevli bikin, qar bikin daha de rehet yaşama xwe xwe la îştî Maalesef vana duyunum ez üzülmüştüm, zi bo insani üzülmüştüm, bi dünya insani di, miletê me insan üzülmüştüm. Ê gotina min nika vaye tişkê di. Gelek spas malî ava here bêm kêfxweş bû. Selam. Halo merhaba ji te re. Merhaba merhaba. Çawayî başî? Allah hem gotin normal e. Hûn jî baş in ha? Em jî baş rindin spas. Navê te bi xêr? Navê min Zülfî. Xalê Zülfî. Tu zanî em hatine gundê we digerin. Me tu me tu qefatî me got em ji te jî çend pirsa bipirsin hinekî behsa xwe bike, behsa gundê xwe bike, behsa kar û barê xwe bike ji me re. Yaw ez nika te re bêm çi ke tu çi dê gundê me çi gundê me wê gundê me tayê tune. Ew tu ji van gundê xwe wisa perîşan kirim erdê me. Gundê xwe perîşan nekim gundê me tayê tune. Êwa axa kulî îşçî ne îş tune kar tune. Tew her kes mal de. Mesela em nû hatine em gund dinerin wisa gund xweş xuya dike mezin e jî. Ya tu xwayî tabîatê meke tu xwayî herdê meke wer xweş dixwayî xweş gere zikê meran têrê ke ortalixa jî ke her birçibî. Ortalık. Mesela axa vir tune ye, erdê wê tune ye ma. Gelo herdê me heye ma? Şilî nabarî. Ê kulê hişk biçû. Erê îsa pirsgirêkek wisa heye mixabin. Ê zal zêcê me zarî me naşixilin hîştine. Ê lem kidaynin. Ha. A bi xêr. Ya bi xêr ya. La xêr ye. Ca tu tu qet ji gund derketiye yan tu her tim li gund bûyî? Ez ji gund pir derketim. Ez wer zaman derketim ku hatim. Tu kengî derketî mesela? Yaw ez te re çi bêm ez ta seksanê derketim ta 77 70 seksanê derketim ha ondan sonra çimê çimê Arabistanê çimê Lübnanê çimê Sûriyeyê çimê Qazaxistanê çimê Tirkmenistanê çimê Rusyayê ez te re ku derê say kim Xwe tu cîhanê giş geriya ye ha te çi kar dikir qey? Çi kar dikir? Ya wela şantiya jî me. Şantiye ji me. Ha. Bêje tu li cîhanê giş geriya ye. Ya wele la geriyan ama. Tu anha jî berdewam dikê wî karî yan te dev jê berdaye? Ne da ez emeklî me ez da kar çi bikim. Zarê kulî zewcan a yek xanime yek ez kes tune. Niha wexta ku mesela hûn diçû te dît te gelek welat hejmartin te got çima vê derê vê derê vê derê. Wexta hûn diçûn li wa dere we kar û barê înşaatê dikir. Mesela we zehmetî dikişand? Ya wellehî înan bike ke zametî min yek li Arabistanê zametî kişand. Çima mesele ji bo çi zehmetiyek çawa bû? Xelkê xwe însanê xwe rind nabû. Ew tu bê araba kew pasaporta min girtibû ew yanî çêkir nadişte ser. Çima derdê wî çi bû qey? Lê bişixul di cem min bixewt. Hêlo ke perê. Tu rehîn girtibûyî yani. Min rehîn girtibû ya. Pasaporta min girtibû birû mal. Nadida ke ez werim Tirkiyeyê. Te çawa xwe jê xelas kir? Min çerxa xelas kir. Ya işte qezîkayê du alavere dalavere Kürt Mehmet nêbete apo terim têm apo terim têm apo terim têm ê tamam apo girtanî ku here ez hatim li derê Ararê derketim min apo re telefon kir Arta Xwedê ke çi da û çatê bîra min kurê apo re got da car din neçûm. Derbasî be wayê tu baş jê filitiye. Apo apo sê tene xanimê xwe hewin. Ap sê tene sê. Wî ereb. Ew ereb ha çavkî xwe kir û. Bû çavê kor sê heb anîne. Sê heb û heftê heştê salî bû. Ez wê Star. Ez wê wextê hîna 30 salî bûm. Min digot termê memleket digot lo te bîra jinkê kiriye. Ê wilo min got xebat qayî te sê tane jin kene tu here mal dayî. Min got tu here vira çiya min de rake hev. Ê wellah min got Quran ez destê xwe didimê ser. Tu sê rojan me re mala sê salan de hîna cem te ez dikirim narim. Ê wellah min ê wellah xeyr nabî. Diwî dê diwî işte. Ha? Nihayet te Yek ji lawikî min Hindekî ew kijan li Beyrûtê wextê ez qaçax çûbûm. Çûme cem ewkê êkî tofî tofî Ermenî bû. Çûm cemî. Ew li min sahîb derket. Yani bayağı sıkıyım. Çel çel pênc rojan sıkıyım ama al savaş pirû. Savaş pirû kimlik Kîjan salê de tu çûyî wir? Çend welle ikiden salê de tam olarak ez hatırlamış nekim ama yani savaşa Müslümanan û wanan en şiddetli û en şiddetli zamanî welle mêrika ez her nanîm yani çel rûyê qayê min kir. Ê pasaporta min tune û kimlîka min tune û ew jî ji ew çû ji Maraşê çû en son ya şarê gebî kirim ez hatim. Ê baş e derbasî be vay tu baş xelas bûye. Îca tu çend sal e ku tu li gund bicî bûye? Li gund va aslında doğum va gundan nine. Em 66 da hatin vî gundê ez diçime 5. sınıfî. Tu niha êdî jiyana te tem li gund e ne wisa tev tu naçe bajêr wan? Na na bajêr naçim narim ez. Gundê me rind e ez zanim bajêr çi. Biraz bajêr rindtir e gerçekten. Yani biraz topraxa me heye, mala me heye, altyapıya me heye, dukana me heye, riya me her tiştî me heye. Ma êdî çi dixwazin? Em derin bajêr çi? Ê baş e xalo gelek spas mala tava em kêfxweş bûn. Xalo merheba ji te re. Merhaba merhaba. Çawayî baş î? Baş e baş e. Navê te bi xêr? Hacî ye. Xalo em hatin li gundê we digerin me dît tu wisa rûniştî me got em silavekê bidin te jî. Îca hinekî behsa xwe bike tu çi dikê bi çi re mijûlî û rojê xwe çawa derbas dikê? Vallahi işte dünya işi uğraşmıştı on. Bi çi re uğraşmış divê? Dar berar uğraşmıştı on. Bay vene, güzene, sêvene. Wala wala uğraşmıştım. Wekî din Wekî din tiştek tune ye. Nawale tatine. Wekî din hûn çandiniyê dikin hûn genim ênim jî diçênin yan jî heywanê we hene yan na? Asti asti asti. Ha. Asti ise xêr xêrtin ama. Baran nebarîne wisa her kes her kes bi gazin e ji vê rewşê. Baran nebariya iş fenayê. Ya bi xêr wala nizanim. Wala çi be? Dawî em ê derbikevin dua bikin ji bo baran were. Sonya me qerar. Xalo tu tenê li vir dimînê yan malbata te gişt li vê derê ye? Xanim ew 12 bi 12 12 binde kaybettim. Serê te sax be. Nasıl canê we xweş. Erê. Ca tu tenê li dimînên ha? Wala hene du velatene yek li xîniye xînde yek jî çû cem xanga xan zor. Erê. Ê baş e xalo spas mala te ava bi xatirê te. Oxirê sağ olasın, sağ olasın. Teşekkür. Temaşevanên hêja em li vir gihiştin dawiya bernameya xwe yê li gundê Basûyê. Bi hêviya ku me bi hev re demeke xweş derbas kiribê, heya bernameyê kin bimîn di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.